Digel berêz Huşeng Bawanî şirovekarê taybetê Kurdistan 24 ku li studiyê mêvanê min e, dê vî babetey gengeşe keyn derbasbûna 79 sal xebata Partî Demokratî Kurdistan. Kak Huşeng tu bixêr hatî. Gelek spas. Spas bo amadebûna te. Spas bo hewa jî. Kak Huşeng 79 sal e Partî Demokratî Kurdistan xebatê dike. Têkoşanê diketin ji bo serkeftina vî welatê, vî miletê, vê axê. Eger partî nebûye, niha Kurdistanê Kurdan çi ne dibû? Destpêkê spas bo vê delîvê û min pêxweş e vê helkeftê silavên germ bo xebat û têkoşîna Serok Barzanî, rehber û lêvegerê gelê Kurdistanê, rênîşanderê gelê Kurdistanê. Xîna silav bo xêzanên şehîda, xînên şehîda, ew xîna ku evro ev dahate, ev serkeftine, ev destkeftina evro ku bû me bi dest nayî, sexmeratiya têkoşîn û xebat û mandîbûn û xîna wa bû. Rastî helkefta 16 Tebaxê helkefteka girîng e di dîroka bizava rizgarî xwaza gelê Kurdistanê. Bi taybet yanî 79 salên Kurdayetiyê, 79 salên xebat û têkoşînê di vê 79 sala de ya girîng e ez di vê delîvê de amaje xaleka girîng bikim. Di vê 79 sala de 13 kongre di mabeyna va va 79 sala de hatine girêdan. Partî 13 kongre girêdane. Belam di mabeyna her kongrê bo kongrekê de werçerxaneka mêjûyî, gorînkar, goriyên dîrokî biyavên şorişê de, biyavên xebatê de, biyavên xebata çekdarî de, biyavên xebata siyasî de, di mabeyna her kongrekê bo kongreka dî ev werçerxaneyê hatiye ara. Yani eger tu behsê kongra êkê bikey, 16 Tebaxê 46 ku li Bexda li mala kabrayekê digotê Seîd Fehîm hatiye girêdan û heftê endamên Sirrî lê behsê kongrayekê kongrayekê ez dibêm darêjerê aydolojiyeta dirêjxayana partî li wêrê hate da hate damezrandin. Boçî? Ensiklopediya kongre û û bernamên programên navxwe ya partî ku hate çapkirin. Di wê ew ê de di wê kongra êkê de mîthaqeka millî hate ragihandin, hate nivîsîn. An ku bêjin peymaneka millî. Di wê peymana millî de baş birgeha êkê dibêjît em di rêka xebata xwe ya siyasî û û îbretên ku em werdigrîn li mêjûyê hewl didin bo dirustkirina îttîhadeka yani dewleteka îttîhadiya demokratiya Kurdistanî gel Iraq. Baş e. Yani mebesta min çi ye? Di kongra êkê de amaje bi evroyê hatiye kirin. Baş e, kak Huşeng. Dîrbînî û tîjbîniya Partî Demokratî Kurdistan û Serkirdayetê Barzanî Baş e. Ev destkeftên ku niha hene li Herêma Kurdistanê partî pişka şêr berdikevîtin hemîşe şanazê ji pê diketin û dibiştê ev e erkîş e ku partî di pênava vê yekê hatiye damezrandin. Baş e eger partî nebaye ev hemû pêşkeftin û otonomî û azadî û seqamgîrî û mafê tak û ewan hemû di hebin Herêma Kurdistanê eger partî di wicûdiyetê de neba? Kak Abbas pirsyareka giring e eger neba ev îhtîmaleka geleka meselen ya ya hindê ku mirov li ser rawest eger neba eger partî neba çarenûsa vî miletî xelk da çilê hêt sinûr da çilê hên şoreş û bizavên diyên yên yên biçîk yên kurt temen yên temen nedirêj da çarenûsa wa çi bît rastî ez li vê re dişêm amaje bi hindê bikem ku partî qutabxaneke bo rêvebirina siyasetê li dîv qonaxên pêşkeftina civakî. Bo nimûne ez dêşêm bêjim partî êk kemîn hizb e ser astê Kurdistanê bi şêwekê giştî ku dahênerê felsefa guftuguyê ye. Çi hizba guftugû nekirîne berî partî. Gel nawend, gel dewleta, gel war rejîmên ku em dijayetiyê li gel kein. Ev felsefa danûstandinê û rêkeftinê êk ji felsefê di girîngê di partîne partî dahênerê wê felsefê û rêkeftinê dikirî îstîfadeyên wa danûstandinê û heta nûke jî ege em sehkîne îro jî ku em em sîstemekê dewletî ne ku di rêka partî de wekî hikûmet û wekû dewlet û wekû kiyaneka serbixwe seh dikene me an helsûkewtê di gel me de jî nûke jî em ê guftûgû dikin. Yani nûke jî partî dahenerê wê qonaxê eger partî neba guftûgû nedibûn. Eger partî neba behsê destkefta nedibû. Eger partî neba xebatê rewşenbîrî û xebatê neteweyî mafên gelan nedibûn mafên gelê. Baş e kak Huşeng. Li Herêma Kurdistanê ji bilî partî partên din ên siyasî jî hene. Baş e boçî li dema babetê neteweyî, niştîmanî yan dema xak dikevîte di metirsê de partî bergirîkar e. Partî li ser babetên neteweyî, niştîmanî xwe bi xwedan dizanîtin. Sedem çi ye? Yanî ev ciyawaziya partî digel hêzên din siyasî boçî partî ziyatir xwe bi babetên neteweyî û niştîmanî xwedan dizanîtin? Kak Baz, çi caran nahête berawirdkirin. Xebat û nehc û û plan û siyaseta dirêjxayena damezrandinê heta îro di mabeyna va 13 kongra 79 saliya û 80 sal em ê nêzî bîn li qirnekê. Em ê nêzî bîn ku partî temenê berew berew êk sede biçin. Çi cara jî berawir nahête kirin mabeyna sîstemê rêvebirina bizava rizgarî û sîstemê rêvebirina mafên rewan Kurd layê serkirdayetiya partî û qiyada Barzanî ve gel layenên dî ev ehzabên ku cenabê te amaje pê dikirî an ewa jî qonaxeka xebata temenê çiwa hizba nageyte vî temenî. Neşiyayne berdewam bin vî tem yani neşiyayne deymûmiyetê bidene xwe bo xebatê vî temenî de. Min amaje hindê kir ku em berew berew 80 saliyê 100 saliyê sedeyê çîn. Tu çê navê hizbeka Kurdî bûn bêjî ku temenê wê hinde bibî. Hem yê mesela eva şorişe, hizba rizgariye, darkerin, ehzabê dîne temenê tu negeş yani qonaxê ew dî. Û partî bû çi helgirê vê peyamê. Partî hizbeka rastgû ye. Gel gel niyetê xwe, gel armancê xwe û gel miletê xwe. Mesela ez dê min behsê guftugoya kir. Partî wextê şandekê bû guftugoya firêt ket. Heta li wê demê ku meselen em li şax bûn an xebata pêşmergatiyê bû. Wextê hikûmetê di navendî de xasa şandekê dikir şand lawazî ne çû guftugoya. Şandî çi peyamê tê wesanet birin gel xwe ku bêjit ev e ez'eful îman e ez dê teamulê li gel kem. Ne dobet ev en otonomiye ev otonomî rasteqîne ev federaliyet e ev dewleta la merkeziye. Baş kak Uşeng بۆچی هەمیشە بەرپرسên partî hêzbûna partî bi hêzbûna Kurdistanê ve girêde. Bo nimûne cenabê hêja Serok Barzanî di dawî peyama xwe de bi helkefta têberbûna 79 saleya damezrandina partî dibêjîtin hêzbûna partî hêzbûna Kurdistanê ye. Boçî ev fîke pê ve girêdayîne? Geleka girêdaye. Ez dê bûte rûnkirinekê li ser vî babetî de. Eger em wekû Kurd, wekû cemawer, Wekû qaîdeyê Partî Demokrat, wekû Kurd şêwekê giştî. Ez dibêjim wekî Kurd her çar parçeyê Kurdistanê jî. Em vê yadê îbaret kin mucerred yadkirnewe û ahengêran û beyanderkirdin û ragihandin û nivîsîna rojnamevanî û va tişta û an mirov gotarek nexêr. Boçî ev ser pirsyara cenabê te dibêjim. Partî boçî? Çunkî partî Helgirê felsefa parastina xak e. Yanî partî amade nîne. Te got berpirsên partiya min wê di wê qenaetê de ne ku eger partiya pês bît înen Kurdistana pês e. Boçî? Çunkî partî Kurdistanê diparêzî. Partî xak para felsefeka heye felsefa parastina xak. Partî felsefa di wê ya partî partî nasname ye. Parastina nasnameyê gelê Kurd e. Vê felsefê de wextê tu seh dikeye Partî Demokratî Kurdistan hêza xwe di vê sepandin am destkeftina va ew ê diya de dibînî. Yani tu neşê bêjî wela partî mucerred kitêbeke ez dêxînim ev e dîroka filan hizb dîroka partiye an rojnameke dêxînim ev e dîroka filanê. Ne partî taqîgeheke qutabxaneke bû çêkirina dirustkirina mirovê Kurd. Mirovê Kurdperwer, Kurdayetiyê. Lewa me ez şêm gelek cara wê hizirê dikim ku partî metirsiye jî ji bilî destkefta. Metirsiye bû nahezê. Metirsiye li ser nahezê gelê Kurd. Metirsiye li ser ev ev hizrê şûvînî, hizrê ku ku nûke jî qenaeta wa ew e ku em dê bi ekseriyet û kemayetiyê û neteweyê ku dê Tuandinewey gelê Kurd û em emeyne, em merkezîn û em ekseriyetîn û em eveyne. Ev hizrê Başa min her ev pisyare hebû. Partî metirsiyê ser va hizrê şovînî ku neşêt pêk Cenabê Serokî nimûneyeka ciwan tînî te ve ser partî dibêjtê partî darbero ye. Darbero di nava Kurdatiyê de tu xwe zanî yanî tarîxeka dûr û dirêj heye remz e. Piştî partî dar beroye ne birînê ne bi sotinê ji nav naçîtin. Ev hemû dijayetîkirina partî li pay çi? Partî li ser babetên neteweyî niştîmanî tête deng. Partî bergirîkara serekî ya vî welatê ye, vî xakê bûye, nehêlaye ev xake, ev welate bikevîre destê nehez û dijminan de. Ev hemû dijminatî û dijminkariya partî li pay çi ye yanî? Belê. Kak Ebas, ev destewaje, ev pênaseya cenabê serokî wekî darberiyê û ne bi sotinê û ne bi birînê. Yek xisletê darê berrî ew e ku tu bi so jî, tu birî jî dê şîn bîte. Ser ji nû dê şîn bîte. Gelek rijêmên diktatorî, rijêmên şovînî, rijêmên diyên dijbekurd hewla birîn û sotina partiya day gelek caran. Pîlan jê dikê ray. Hewla tîrorkirina Barzanî ê şiwa nimûna bi wa ew dihizir bûn ku eger Mela Mistefayê Barzanî bête tîrorkirin, Şoreşa Kurdî dê bi kotayî hêt, hizra Kurdîniyê dê bi kotayî hêt, partî dê bi kotayî hêt. Ev hiz, ev, ev destewaje, ev tebîra cenabê Serok Barzanî ku partî darberrî ye, ne bi sotinê û ne bi birînê ji nav naçît, tebîreka geleka mantiqî ye. Fi'len ev hewleyê hatiye dan, ev pêngava û ji navneçûna partî kêşeyeke çêkirî bû nehezên partî. Nehezên partî neşên. Ew jî digeşt wê qenaetê ku em neşên vê hizbê, vê felsefê, vê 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 aîdeolojiya ka pêşkeftin xas bibên baş. Ji nav bibin çunkî Kurd yê li gel vê aîdeolojiyê, cemawerê Kurd yê li gel qurbaniya bû vê aîdeolojiyê. Ev rêbaze ji diyê berdewam bî ta. Ez dubare dê tekîdê ser axirina xwe bikim ku em berew sedsaliya partiyê. Baş e kak Uşek, madem hîn berev sedsaliyê diçin, berev sedeyekê diçin, hetmen kesên wekî cenabê te partî ne. Eger sotinê bitin û birînê jî bitin hek xwe nagorin. Aîdeolojiya xwe nagorin dê her li ser partîbûnê berdewam bin. Aîdeolojiya pêşkeftin xwe. A baş e. Pirsiyarek heye Pêwist e partî çi biketin bo nifşê bêtin. Yanî lewaneye bo kurê te, bo kurê min, bo kiça te, bo kiça min çi biketin ku genc in, tazeyê digenê, tazeyê çavê wan vedibîte ve. Çi bikin bo vê çendê ev gence jî li ser heman rêbazê berdewamî pê bide. Gelek pirsiyareka girîng û şayiste ye. Gelek rastî. Em nûke jî wekî şirove, wekî Rojnamevan wekî ba bilên pêşmergeyekî dêrîn wekî senterên vekolînê dibêjîn mefrûz e, pêdivî ye. Ev dîroka Partî Demokratî Kurdistan û dîroka bizava rizgarî xwe dikin ji bilî dîkumentîkirinê bête şirovekirin. Kevîte di menhecê dîrasî de li baxçê sawayan rabigire heta kolîc û master û diktorayê pêdivî ye qonaxên şoreş û Xebata Partî Demokratî Kurdistan bibine dîrase vekolîn ser bêne kirin, rastiyên mêjûyî bêne aşkira kirin. Çewaşekariya ku dijî gelê me hatiye bikaranîn an hatiye nivîsîn, eger mêjûyek jî bi çewaşekarî hatibîte nivîsîn, pêdivî ye bête rûnkirin û aşkerakirin. Ev rastiye bêxtin ber destê xelkê me. Xelkê me xasan nifşênî, nifşênî ber pêşkeftina teknolojiyayê û ber jiyana evro Kêm zivirîte ser mêjûya xwe ya dîrokê. Rastî em vî canibî de piçek kemter xemîn. Dest xweş. Birêz Huşeng Bawanî, şirovekarê taybetê Kurdistan 24 gelekî spas bo amadebûna te. Spas bo hewe jî. Spas berêz.